Hevalek dibê ma çima tu va tişta li camiyê nabêjê tu Facebookê de tu dibêjê li ser weşanê zindî. Em li camiya jî dibêjin û em ê li vir jî bêjin ê halê hazir niha em hene camiyê kî li camiyê heye? Camî ke virt û vala. Em karin di camiyê de bêjin nexêr. Ê halê hazir dunya alem di Facebookê de ye. Dunya alem TikTokê de ye. Dunya alem li ber televîzyonê ye. Ê xwezî televîzyona me hebana me televîzyonê de jî gotibana. Ê ana xwe teala ev Facebook, ev TikTok daye. Ê em ê halê hazir însan di vir de namê di vir de ji wan re bêjin. Ê kerem kir wene camiyan di camiyê de ji we re bêjim. Dînê Xwedê li her derê tê gotin. Dixwaze em hene çolê, dixwaze em hene sûkê, dixwaze em herina serê bê, dixwaze em herina hewşê, dixwaze em hene camiyê, dixwaze em herina li her deverê dînê Xwedê Teala tê gotin. Erd erda Xweda ye. Li hemû erda Xwedê masaja Xwedê, dînê Xwedê divê ku were gotin. Ê halê hazir win evan kesê ku win wilo dibêjin win e li camiyê na an win e li TikTokê na. Ê win e di Facebookê de na ê mecbûr em jî em ê ne wir. Erê. Got ana ez herme camiyê winê min êne camiyê. Nexêr. Erê. Suretê En'am ayeta çardeha. Guhê xwe bidêne gelî temaşevanan. Qul tu bibêje ya Muhammed ji van kafira re bibêje Exeyrallahi ettexizu weliyen Ma qey ji xêrê Allah ez ê serokekî xwe, mezinekî xwe, dostekî xwe ez ê ji xwe re bigirim. Yanî ji Allah Teala tenê pê ve ez kesî nakime weliyê xwe. Yanî kesî nakime serokê xwe, mezinê xwe, dostê xwe, yöneticiyê xwe. Weliyê min Allah e. Allahu weliyullezîne amenû. Allah weliyê wan kesê ku îman û bawerî anîne. Sûretê Beqere ayeta 257 de Allahu weliyullezîne amenû. Allah weliyê wan kesê ku îman û bawerî anîne. Weliyê wa ye, dostê wa ye, serokê wa ye, yöneticiyê wa ye, îlah û Rebbê wa ye. Îdî Allah çi ji va dike? Yuxricuhum minez-zulumati ilen-nûrî. Allah Teala wan ji tarîtiyê kufrê û şirkê derdixe wa tênê bi bal nûrhê ve, ronayiya îmanê ve. Lê wellezîne keferû, lê ê kafir Weliyê wan, serokê wan, mezinê wan, yöneticiyê wan, rêveberê wan kî ne? Et-Tağût. Rêveberê wan Tağût in. Tağût ev ê ku ji xeyrî Allah dawa qanûnçêkirinê dikin û berê însana didine bal qanûn û nîzamê xwe ve û emr û fermana li însana dikin. Yaw emirkirin û fermankirin heqê Allah Teala bi tenê ye. Ne heqê ti kesî diya. Êdî ev tağût çi ji kafira dikin? Ew jî yuxrîcûnehum mînen nûrî île zulûmatî. Êdî tağût wa ji nûrhê derdixin wa dibine bal tarîtiya va. Heçîka Allah Teala ya ji tarîtiyê me dibê bal ronahiyê va. Lê heçî tağût in însana ji ronahiyê derdixin dibine bal tarîtiya kufrê û şirkê va. Xwedê Teala dibêje çi di ayeteke dinê de? Dibê wela la tettexizul yehuda wen nesara ewliyaa. Dibê filaha û yehudiya ji xwe re nekine welî min dûnil min ji xeyrî Allah Teala pê ve filaha û yehudiya ji xwe re nekine welî. Mana filah û yehudiya nekine serok û mezin ji xwe re. Nekine weliyê xwe, nekine dostê xwe. Yanî nekine yöneticiyê xwe. Nekine rêveberê xwe. Nekine hakim û yöneticî ji xwe re. Hayîdî di vê ayeta sûretê En'am de jî dibe ya Muhammed ji wan re bêje. Qul tu bibêje. Di erebî de qul mana bibêje. Exeyrallahi ettexizu weliyen. Ma ez ê çawa ji xeyrî Allah hineke dî ji xwe re kime dost. Ez kesî nakime serok û mezin ji xwe re. Ew Allahê ku fatîr semawatî wel erz. Ku wî asîman heft tebeqa asîman û heft tebeqa erd wî xuliqandiya. Yaw kê erd û azman çêkiribê heq e ku ez wî bikime weliyê xwe. Yanî bikime serokê xwe û mezinê xwe. Welî. Mana serok û mezin. Te dît dibê weliyê zaroka kî ya? Di li mektebê dibakin zaroke dibê her bake weliyê xwe. Weliyê te bila vê kaxezê îmze bikey. Heger weliyê te yanî bavê te û diya te ev kaxez îmze kirin em ê te bi xwe re bine filan deverê bêvan deverê. Mezê welî. Ew zarok ne bi destê xwe ya. Yanî ew zarokê ku diçê mektebê ne di destê xwe de ya. Yanî keyfa wî xwest wê filan tiştî bikê, filan tiştî nekê, filan tiştî bikirê, filan tiştî nekirê. Te dît li destûrê nadin. Dibê weliyê wî. Weliyê wî got vê kaxezê îmze bike dibê em ê bi xwe re bine gezmaxê. Weliyê wî îmze nekê dibê em bi xwe re nabine kezmaxê. Ez ornek, nimûne, mînaka tênim deqenem fêm bibê. Aha. Îdî Bê çilo ew zarok ne di destê xwe de ya, weliyê wî heya. Yanî dê û bavê wî wê qerara bidin. Haydî weliyê me jî Allah a. Ji Allah pê ve divê ku em kesî nekinin weliyê xwe. Yanî kes nikanê qerara li ser me bidê. Em nik qerara me ne di destê me de ya. Qerara me ne di destê hinek însanê dî de jî ya. Kes nikarin hevsarê me, dîreqsonê me berê me bidine filan deverê filan bêvan deverê. Filan tiştî bike filan tiştî neke. Dîreqsonê me, hevsarê me, yonetima me, qumandana me destê kê de ya? Destê Allah Teala de ya. Wî erd û asîman çêkiriye na xwe yonetim destê wî de ye. Ve huve yut'imu ve la yut'am. Ew taam didê, ew xwarinê didê însana û heywana û yê ku hewceyê rizq in. Xwarin ji wî re nayê dain, îhtiyaciya wî bi xwarinê nîne kes xwarinê nadê wî. Naxwe ya Muhammed ji wan re wilo bêje. Ê Muhammed aleyhîsselatu weselam heta ku li heyatê bû ev emrê Xwedê tanî cih netanî cih? Belê tanî cih. Ji kafira re wilo digot an nedigot? Belê digot. Xwedê goya Muhammed got ji wan re bêje Ez ji Allah Teala pê ve kesî nakime weliyê xwe ew ê ku erd û asîman çêkiriya. Ê naxwe ê ane Muhammed ne li heyatê ye. Heta ku ewî li heyatê bû digot. Êdî niha divê ku em bêjin alim warisê pêxemberan a. Her musliman, her alimek divê ku vê gotinê bêjê, Ez ji Xaliqê erd û azmana pê ve kesî nakime weliyê xwe, kesî nakime dostê xwe, kesî nakime serokê xwe, kesî nakime rêveberê xwe û yewneticiyê xwe. Hevsarê xwe, dîreqsonê xwe nakime nav lepê kesî de. A. Qul, tu bibêje ya Muhammed, Înnî umîrtu, muheqeq emr û ferman li min hatiye kirin, en ekûne ewwele men eslem, ez bibime ê ewwilê ewwilê ku musliman bûne. Yanî ê ewwilê ku ji Allah Teala re teslîm ez im. Pêxemberê Îslamê ye. Yanî pêxemberê Îslamê ji wan re dibêje, Bêya Muhammed ji wan re bêje, ê ku ewil ji Allah Rebbê alemê re teslîm bûye ez im. Win jî jê re teslîm bibin. Ah. Ve la tekûnenne minel muşrikîn. Ya Muhammed nebe ji muşrika. Yanî ji muşrika nebe ji sinifê muşrika. Yanî ê ku şirîka ji Allah re çêdikin. Yanî qanûn û nîzama Xwedê qebûl nakin, şerîeta wî, yonetima wî, anayasaya wî qebûl nakin, ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Ha vanê wilo ev şirîkê ku xwe dikine şirîkê Allah Teala vayê wilo qebûl nakin. Ez nabim ji muşrika. Îro di esra me de şirk çi ye? Demokrasî ye, layîqlik e, komunîzmî ye, sosyalîzmî ye. Qanûnê beşerî ku qanûna Rebbil Alemîn vê şerîetê rad dikin, red dikin, înkar dikin û qanûnê xwe dikine şûna qanûnê Allah Teala de. Weke ku niha ez werime mala yekî ji we, hinek qaîde û quralê mala we hene we ji xwe re jin û mêr Hinek qaîde û qural danîne, em ê filan saetê taştê bixwin, filan saetê firavînê bixwin, îro bila şîva me, taştiya me bila ev bê, filan saetê em ê razin, em ê firaxê xwe dêne filan deverê, bêh van deverê, em ê li filan odê razin. Werhasil yonetima mala xwe qaîde û quralekî we heye. Ez werim ez quralê mala we xira bikim, ez wa bavêjime çopê, ez bes qebûl nakim. Ez mêvanê we me ha! Ez mêvanê we me û di mala we de ez qurala deynim. Te dî çê nabe newlo? Qîma we nayê. Qîma kesî ji me nayê. Haydî qîma Rabbê alemê jî nayê. Ah. Divê ku kes şirîka ji Allah Teala re çênekê. Û ya Muhammed vê jî bêja. Qul tu bibêje înnî axafu muheqeq ez ditirsim. În aseytu Rabbî heger ku ez bêemriya Rabbê xwe bikim. Ez ditirsim ji çi? Ezaba yewmin azîmin ji ezabê rojeke mezin ez ditirsim. Ez ji ezabê rojeke mezin ez ditirsim. Yanî mana wê ev e ku hûn bêemriya Rabbê xwe bikin, hûn li hember Rabbê xwe rabin, ezabê rojeke mezin yanî ku roja qiyametê li pêşiya we ye. Ez ji wî ezabî ditirsim. Ê ji ber wî yekê ji bo ku tirsa min ji wî ezabî heye ez bêemriya wî nakim. Erê.